Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj em dê li ser şuaya pêncemîn bisekinin ji rîsala ji pirtûka Seydayê Bediüzzaman Kulliyeta Rîsalê Nûr ya bi navê Şualar, Şuayan. Em dê li ser wê bisekinin. Mijar mijala Deccal e, Sufyan e, ew rîwayetên derbarê axir zeman de ye, Îsa aleyhisselam de ye wiha keza. Tewîlkirina hin hedîsên ku ji hêla serdarê artêşa Japonî ve ji Darul Hikmeta Îslamiye hatiye pirsînê wek serokê em bêjin kursiya hedîsê jî Seydayê Bediüzzaman tewîla van hedîsên derbarê axir zeman de hatiye kirin kiriye. Piştî wê jî bi gelek mehkemeyan rû bi rû bûye wiha keza. Eslê pirtûkê Rîsalê bi xwe di serdema Osmaniya de ye, demê wê dawiyê de ye. Lê sedemên ku tê de mehkemekirin rejîma ku cumhuriyetê piştî ku em bêjin têkçûna dewleta Osmaniye ji bo wê yekê jî tê de muhakemekirin Seydayê Bediüzzaman ev jî hêjayî gotinê ye. Belê gelek mijar hene divê beriya em ê bên yekser em têkevin nav wan hedîsana hindikekî jî be bi kurtî jî be bêne zelalkirinê çi ne ew mesela Pêxember aleyhî selatu weselam hin heqîqetên ku nemê bên bi taybet ne ji bêjin mijarên esasî ne ne ji rikn û ewkên îmanê ne wisa sergirtî carna hedîseyên bi taybet derbarê axir zeman de bi teşbîh bi seneat wisa sergirtî hinekî jî behsa wan kiriye. Çawa jê re me bêjin wisa hatiye gotinê ew jî behsa wan bi wî awayî kiriye. Te dî çawa di ayetan de divê em ê bên ê ayetên muhkemat hene û yên ku muteşabîh hene ku Xwedê tewîla wan zane û ew ên ku di ilmê de rasix in dikarin tewîla wan bikin. Wiha jî gelek hedîsên ku derbarê bi taybet axir zeman de elemetê em ê bêjin dimayîka dinyayê rabûna qiyametê saetê de hatine kirin wan rîwayetana lê ji dervê însanê pîspor kesek heqîqeta wan zû bi zû tê nagihêje. Hin elamet hene ku tê dibêje tobe qebûl nabe her wekî ku êdî roj ji rojava hilê mana wê serê xwe li gerstêrkekê xistiye yan jê bibêjin êdî dawiya heyata dinyê hatiye. Firseta qencîkirinê jî nemaye. Ev vana ne tê de ev tewîlê naxwazin gelekî aşîkare ne lê ew ên dîtir em ê bêjin gelek rîwayet hene ew wana muhtacî ew kê ne. Dîsa hêjayî gotinê ye ku bi mirûrî zeman em bêjin Pêxember aleyhî selatu weselam senetek bi kar aniye ew seneta bi derbasbûna wext ji wê ewkê ber bi em ê bêjin ji temsîlê ber bi heqîqetê ve em ê bêjin hatiye ew kirinê. Em ê bêjin bi şertê ku em bêjin hedîs be îhtimal heye ku ne hedîs jî be lê em ê bên hatiye nîsbetkirin bi Pêxember aleyhisselam ve dibêje dinya li ser ga û masî ye. Em bêjin ev teşbîheke dikare bête tewîlkirin ku em ê bêjin rêvebirina dinyayê, xwe xwedîkirina dinyayê li ser pişta cotkariyê ye û li ser pişta masîgirtinê ye. Em ê bêjin ê reşayê xwe bi saya ga xwedî dikin, çandiniyê dikin, yê ber rexa behrê jî bi saya masîvaniyê, masîgirtinê xwe debara xwe dikin. Digêje hevdu, her du em ê bêjin dinya heyata dinyê li ser van her duya ye. Yanî em ê bêjin gelek tewîlê din jî dikarin lê bêtine kirinê. Lê em ê bêjin dema ku ev mecaz dema ku ji destê ehlê ilmê dikeve ehlê destê ehlê cehlê dinyayê li ser quloçê gayekî û nigê ga jî li ser masiyekî yanî şeklekî wiha ecîb bekî tê de teswîrkirinê heqîqeta dinyayê em bibêjin dinya li ku ye bi awayekî cografîk yanî bi vî awayê tê teswîrkirin ku em gelekî ji eqil dûr dikeve dibe mîna çîrokê pişt çiyayên qaf. Dîsa em ê bên hin mesele hene ku. Wextinî mehdûd in, milet am zan dike em ê bêjin. Bi taybet mîsal her serdemek xwe, her qernekî decalê xwe hene, sufyanê xwe hene, mehdiyê xwe hene, ew ê ku bûne qudwe, bûne rêber ji alema îslamê re, wan kesana jî hene, ê dinê jî hene. Wek Cengiz û wek Xulag û dema ku em ê bêjin Moxola ew kê îstîla kirin, alema îslamê îstîla kirin, heqîqeten temamê em bibêjin belkî sifetên decaliyê di xwe de îspat kirin. Em ê bêjin çand û kultur û ew pêşveçûnê hemû alema îslamê binpê kirin, şewitandin, talan kirin. Ev e heqîqeteke bê munaqeşe ye. Îca Xwedê Teala la yukellifullahu nefsen illa wus'aha bi vê sirra hanê ku nikarin barê ku rakin deynin ser milê xwe, Xwedê Teala jî li însanan nekiriye. Li hemberî her decarekî jî mehdiyek rakiriye, alimên wê gavê te dî Pêxember aleyhî selatu weselam rîwayeta xwe de ku dibêje hin alimê min em ê bêjin wek enbiyayên Benî Îsraîl in, çawa ku enbiya gelek ji wan derketin, alimên ummeta min jî ku dê bibin qudwe, dê em ê bêjin kar û barê pêxembera rabin. El ulema û werasetul enbiya ku dîsa di wê nuqteyê de ku warisên pêxembera ku alim in însan in rasixûne fil ilm ku bi tabîra Quranê wê di ilmê de rasix in belê bûye ew kê rabûne. Îcarê Hinek tişt hene em ê bêjin muweqet in em ê bêjin her wekî ku timî bin em ê bêjin îşaretî bal bi şexsnî ku serdemekê de belkî derketibin her wekî sifetekî daîmî be em ê bêjin ji bo temamê sufyana decala derbas dibe divê me re vê ferqê ji têxî ji bo hinek hin rîwayet ji bo li hineka tê hinek kiras tê li bejna hineka tê divê mere wan kirasên minasib li wana bike li teveka tu bikî şaş derdikeve li hev dernakeve tu ji nav jî dernakevî belê îcarê wek me got em ê bêjin wa hene hin teşbîh hene pêxember aleyhî selatû weselam tê rîwayetkirin ku di sohbeteke xwe de Dengekî gelekî mezin di huzûra nebewî de tête sehkirinê. Pêxemberê me silavên Xwedê ser bin dibêje hûn zanin ev çi bû? Ev ya kevirekî ku 70 sal e ber bi cehnemê ve diçû û vê gavê gihaşt binê wê. De piştî wê jî bi pênc şeş deqîqe zatek tê dibêje ew munafiqê 70 salî gaveke berê Mir, nexwe ew munafiqê ku 70 sal ye şibihandiye, teşbîha kevirekî kiriye ku temamê emrê xwe de ku mertebe ber bi jêr ve diçe, ber bi esferê safîlnî ve diçe, bi mirina xwe jî wek heybê ku digihêje cehenemê, ber bi cehenem dibe. Rîwayeteke me bêjin teşbîheke çiqasa xurt bi kar tîne û em ê bêjin piştî pênc şeş deqîqa ewka wê mana wê jî derdikeve holê. Ê ku haya wî ji qismê dawiyê tune be dê kûrahiya cehnemê mîna devereke ku 70 salî tu kewrekî berdî ku dawê bigihêje binê wê di kûrbûneke wiha dê tesewur bike belkî weke xeyalekê dî bête fehmkirinê. Êdî dîsa ew bi taybet wan rîwayetên ku derbarê axir zeman de, îstîqbalê de, mustaqbelê de hatine kirin, divê hinekî ser wan girtî jî be. Yanî ne bi temamî eşkere bin. Çima? Em di dinyaya îmtîhanê de ne. Eger ku tişt gelekî vekirî bin, dê Ebûbekirê Sidîq ku temamê emrê xwe bi teslîmiyetê, teslîmiyeta ji Xwedê Teala re derbas kiriye û ber bi meqamê Siddiqiyetê ve alayî ellîn ve mertebeyên bilindê bilinda ve çûye û ew Ebû Cehilê ku temamê emrê xwe bi înadê, bi kufrê, bi şirkê derbas kiriye, wê meqamê wan bibûna mînanê hevdu ji ber ku perde rabûbû dê her rûya jî mecbûr îman bianîna. Nexwe divê tişt perdekirî bin, ser wan girtî bin lê weka îşaretna bêne kirinê ji wan îşaretana merev tê bigihêje. Em ê bêjin çawa ku di emrê însan bi gelek hikmeta ve em ê bêjin ecelê însan, mirina însan ser wê girtiye. Her wiha jî emrê dinyayê em ê bêjin rabûna qiyametê jî bi heman sebeban dîsa ew ke ji bo ku meriv karibe jiyanê bike. Em bêjin mîsal ji bo ê mirov bêje du salê dinê Tiyê bi nexweşiyekê bimrî miheqeq ji rev jê tune ye. Tu êdî nema karî bixwî, vexwî tê ji xwarin û vexwarinê bikevî tiyê temamê hêviyê te dişkên tu nema karî bi dû dirêjî bernameyekê çêkî heta te kêrî tiştekî nayê. Her wiha ji bo emrê dinyayê heta bête gotinê ku filan tarîxê de dê qiyamet rabe. Eger xuya be em ê bin belkî ew qernên pêşiyê ê ku beriya me bi hezar sala hatine wê bi xefleteke mutleqa wê bê ji hîna dûrî me yê bi hezar sala em ê bêjin rabûna qiyametê ibretek dê jê negirtana wê bêjin qiyamet gelekî dûrî me ye. Lê ê ku nêzîkî bûne 100 sal ma wê bê em ê ji bo çi ava bikin yanî em çi ava bikin emrê wê 100 salî dû dirêjtir be ji xwe dawiya dinyayê tê ne hewceyê ku em tiştekî lê zêde bikin. Eva ew hinekî malumat em ê bêjin çawa em ê bêjin teşbîh û çawa mecaz em ê bêjin dikare biguhere em ê bêjin ew tiştê ku mehdûd in sînorkirî ne bi hin şexsa ve eleqedar in bi awayekî tevayî bêne fehmkirinê wiha keza hin mesele me behsa prensîb nekir di qismê dudiya de û meseleyên wê de yekser em vedigerin ser ew kê ser hin riwayetên ku derbarê ew bi taybet Sufyanê Îslamî û Deccal de hatine kirinê û bi me re hinekî jî ecêb xuya dikin ka gelo ewana çi ne em çend ser çend mîsala ji wana bisekinin berê di meqamê duya de wiha dibêje meselaya yekem dibêje di riwayetê de heye ku em pêşî haşiyê bixwînin divê berê çi ye û haşiya wê ev meseleya ku dê li jêr were yanî mesela yekemîn piştî ku hate nivîsandinê bi gelekî wextekî dû wê re hadîsenin derketin holê ku tewîlayê bi temamî nîşan dane bi vî awayî ku divê dê Sufyan avekê vexwe û dê destê wî qul bibe hatiye gotinê yanî ew araqa ku em ê bêjin newek ji newayê ew kê ye ew araqa hanê jî ku ji av e ew ji newekî avê ye dê wê hingî vexwe wê çi bibe ji ber wê sebebê nexweş bikeve wê zikî bibe mînanî em ê bêjin meşkê wisa binepixi nepixi pê nexweşiya şîrozê pê re çêbibe û ji ber wê nexweşiya hanê jî ew malê ku milyona malê ku bi hîle û zilmê daye hevdû dê mînanî avê ji destî biherike ber bi gewriya diktorên ecnebî ve. Îca divê li gor ku min bihîstiye di sê sala de derdora 3 milyona ji bona nexweşiya xwe ku serf kiriye însanekî wiha di esra me de hate xuyakirinê yanî 1937 38 wan dorana û her wekî ku bêje êdî tewîla van vê hedîsê di heyata min de bibînin bi wî awayî yanî wê avekê vexwe dê destê wî qul bibe ev gotina qudsî ku çi qasa manîdar e mucîzekar e û çi qasa jî ku maneya hundirê xwe de hildigire bi wefata xwe da zanîn û çû di riwayetê de heye ku ji şexsên muhîmên axir zeman wê destê Sufyan qul bibe Allahu alem dibêje tewîla wê em ê bêjin ev e ku bi sefahet û lehwiyatê yanî bi îsrafata bi lehwiyat li dû tama û ew ke wiha keza dê bi îsrafê mal di destê wî de nemîne wê ber bi îsrafê ve biherike em ê bêjin di der mesel de çi tê gotinê dibê destê filan kes o qul e yanî çi ye yanî gelekî musrif e îsrafkar e mal di destê wî de nasekine îsrafê dike aha divê dê Sufyan îsrafê gelekî teşwîq bike. Mesela me bên ev ê Deccalê mezinê kapîtalîzmê bi xwe jî tebîeta wê ev heman tişta ye. Mirova em ê bên dibêje bi kar bînin tişta em ê bêjin xerc bikin ew bikin ji nuh de bikirin û hakeza teşwîqa wê tê kirinê bi reklama bi ew ka însan digel ku mala wan heta ber derî tije cî tune eşya têxinê dîsa sibe hetayê wer li pê tiştên nuh in ku xwe nuh bikin heyata xwe nuh bikin tiştê nuh têxin heyata xwe ji cila bigire şekala bigire ji mobîlya bigire raxistinan bigire perdeyan bigire tu çi bixwazî tiştê elektronîk bigire hema li pê nûbûnê ne pê xerckirinê ji ber ku sîstem sîstema deccaliyetê vê yekê hêrsa însan tîne însan lê sor dike û temaa însan çê dike bi vê xirsa hanê jî em ê bêjin. Em ê dema wisa muhtac dibe wê damara temaha wî digire yanî em ê bêjin ji ber ku gelek pêdivî wî çêdibin eger tu êdî ne em ê nebî memûrekî min meaşekî te yê bi rêk û pêk tune ev tune be tu nika tu yê nikaribî vê heyata bi rêk û pêk ku tu daxwaz dikî tu yê nikaribî bimeşînî dibêje wî dike koleyê xwe koleyê sîstema xwe heta dawiya emra emrê xwe êdî em ê bêjin emrê xwe ji bo wî karê ku daye ber wî terxan dike ji wezîfeya xwe ya eslî a rasteqîn ku divê pê re be dûr dikeve dikeve xefika yanî di em ê bêjin ê ku loma hatiye rîwayetkirin dibêje ê ku îsraf bike dibe hêsîrê wî dikeve dafika wî yanî tê lîska Deccal hatiye rîwayetkirinê. Rîwayeta dudiya em ê nimûneyeke dîtir jî li vê dirê bixwînin dibê hatiye rîwayetkirin ew şexsê bi dehşet yê axî zeman yani Sufyanê Îslamê dê sibehê rabe li ser eniya wî hada kafir wê hatibe nivîsandin yanî ev zilam kafir e mana wê ev e yani îcar mana wê çi ye yanî merev ji sûret de difikire yan ji zahir de ehlê zahirê be tewîla wê nefikirî tu yê bêjî divê ku em ê bên ev şexsê hanê Rabe û ew nivîsa hanê li ser eniya kê be êdî piyango ji kê lê xistibê wek dibêjî dê ew ê vî karê xebîs rabe. Hal ji halê çawa em binerin bersiva wê çi ye? Allahu alem bîsewab divê tewîleke wê ev e ku ew sifyan dê me bêjin serpûşê firenga me bêjin ew şewqeyê firengan bide serê xwe û bi zora qanûnê bi her kesî jî bide em ê bihêle ku têxe serê xwe yan bi cebrê bi zorê yanî û bi qanûn bi zora cebr û qanûnê wê yanî bi qanûnê derxe bêje her kes mecbûr e şewqe bide serê xwe. Şewqa qanûn û nizanim çi tiştê wiha qanûna ku tu şewqe bidî serê xwe tiştê van ecêba binerin. Îcarê û ew serpûşê hanê jî divê bi izna Xwedê ji ber ku me însanê mu'min bi zora qanûnê dane serê wan ji ber ku wê here secdeyê înşallah ew jî divê îhtîda bike yanî êdî ne şîarekî kufrê be ku ji wê derkeve êdî her kes ne bi dilê xwe lê bê dilê xwe em ê bêjin bide serê xwe ji bo ku zora qanûnê ye Înşallah dibe kafir nabe. Lê ji ber ku şîarekî em ê bêjin ê ku ne ehlê yanî vana nimêja xwe nakin em ê bêjin li ber çav tiştek li ber aniya wan heye ku manayê çûna secdê ye. Eger bi sebeb wê hezkirina hanê ku bidin serê xwe rewşek dinê derdikeve holê. Mesela sisiya çi ye me dibêje çi divê mustebidên Axir zeman hakimên wê yan wê qiralên wê yan jî reîsê wê cumhur tu çi jê bêjî yên axir zemanê mustebîd ku wisa îstibdadeke xurt heye destûriyeke xurt heye bi taybet divê dê cennet û cehnema Deccal ya derewîn hebe. Îcar çi ye mere bêje ka dê çawa cenetê çêke dê Deccal çawa cehenemê çêke Divê Allahu alem el ilmu indallah ilm cem Xwedê ye. Divê ku mana wê ev be ku li hemberî daîra hikûmetê em ê bêjin bi awayekî ku li hevdu binerin li hêlekê heps û zindan ava kirine û li hêleke dîtir jî mekteba lîsê ava kirine. Yek jê divê teqlîdê hûrî û xilmanên em ê bêjin kirêt em ê bêjin ku di îdê wek cumhuriyetê de wek em ê bêjin di gulanê wan de hin cejnê wan hene keçik û ew kê hanê nav hev de qaşo dibêne navê spor û wiha keza de ew dikin. Dans û teqlîd û tiştê wiha beredayî ku têne kirinê. Em ê bên her wekî ku hûrî û xilman ketibin nav hevdu û ceneta Deccal ya derewîn ku em ê bêjin tîne bîra mirov. Li hemberî wê jî Seydayê Bediüzzeman bi xwe li devereke wiha zindanî dibe lê divê dema ku ez li di pajê paja ku li ew dibistana em ê bêjin lîsê ku lê dinihêre çav bi van însana dikeve ku çawa ketine nav hev direqisin û kêfê dikin. Divê 50 sal piştî wê. Emrê wan ê piştî 50 salî hat ber çavê min rewşa wan gelekî ku dilsoz bû belkî sedî ji nodê wan 80 wan miribin çendekê wan ê ku em ê bêjin mane jî êdî kirêt bûne, qirêj bûne, îxtiyar bûne. Kesek naxwaze li wan binere wî rûyê wan ê qermiçandî û ew ê dijî bûne agirê em ê bêjin pêtiyê ketine nav bûne ji şewata cehnemê re bûne em ê bêjin pêtî bûne şewata wê vê rewşa wan a ha divê min dît gelekî ez li ber ketim xemgîn bûm ez giriyam hevalê min hatin gotin rewş çi ye çima tu digirî min got vê gavê min li rewşa min di halê min de bihêlin û herin yanî şefqeta îmanê em ê dema nesla alema îslamê di vê rewşê de dibîne çi qasa ku êş û azarê dikişîne me re hêvîdar e ku em bi xwe jî yek ji van abin. Wek di sûreta Yasînê de Hebîbê Necar dibêje xwezî qewmê min dîtibûna ku Xwedê Teala çiqas îkram û îhsaneke mezin bi min kir. Bîma ğefere li Rabbî ve cealenî minel mukremîn. Yanî di vê maneyê de em jî bi xwe welew ku qewmê em di nav de ne teadê li me re bike, em ê bêjin xebera ji me re bêje, neheqiyê li me re bike, divê vê şefqeta îmanê tu carî merev ji dest nede. Şefqet hebe dê mirov çawa ku zarokê xwe bi lez û bez bi temamê qeweta xwe li rêya digere ku wan ji nav pêtiyên agir em ê bêjin bide alî, bibe mana ku em ê bêjin di wî agirî werbin û her wiha jî merêv ew civaka xwe, qewmê xwe ku ji rê derketine merê ji bo wan bîne ser rê merê di ber xwe bide ev gelekî girîng e. Ji dêvla hêrsê bira dilê me de şefqeta îmanê ciyê xwe bigire wê gavê me re ji teşqeletî û em ê bêjin ji heqareta û ji radîkalîzmê jî bawer kirin hûn ê dûr bikevin berê. Îcarê Deccalê Îslamê em ê bêjin Sufyanê Îslamê ev rîwayeta hanê jî ku dibêje dê behiştê wî yên derewîn hebin û em ê bêjin dîsa zindanê wî ku teşbîha cehenemê ne ew wêya jî dide nîşandanê bi avakirina dibistanê, lîseyê û zindanê li hemberî hevdu îspat kiriye ev nuqta hanê jî. Rîwayeteke a çaremîn heye dibêje di axir zeman de kesê ku dê bêjin Allah Allah wê nemînin. La ya'lemul ğeybe illa Allah. Xwedê Teala pêvtir kesek ğeybê nizane. Tewîla wê yek jê divê ev be ku Allah Allah ew cihê ku dibêjin kê derê ne, tekye ne, zikirxane ne, medrese ne divê evana tevek wê bêne girtinê ew şîarên ku navê Xwedê di wan de derbas dibe ku di azan û qametê de dê vana tiştên navnî dinê di şûna wan xînin. Mîsal ji bona Allah gotine Tanrı, Tanrı uludur negotine em ê bêjin ekber mîsal. Lê muhîm ku ji navê Xwedê Teala navekî dinê xistine şûna wî ya na divê mana wê ne ew e ku dê mirov bi temamî têkevin yan jî bi piranî dê têkevin kufreke mutleq ne wisa ye. Ji ber ku înkarkirina Xwedê Teala ji înkarkirina kaînatê hê zehmetir e û ji eqil hêj wêdetir e. Yanî ne ku em ê bin bi awayekî tevekî piraniya însana jî eqil qebûl nake ku em ê bêjin înkariyeke mutlaq ku têkevinê. Naxwe em ê bêjin ew kafirê ku em dibêjin yanî gelek in. Ne ku mana wê her kafirek ku Xwedê înkar dike. Di sifetên Xwedê Teala de dikevin xeletiyê. Te di hin ji Xwedê Teala misheta çiqasa vê esrê de materyalîzm pêş çûye lê digel wê dibêjin qeweteke mezin heye, tişt îradeyek li pişt vê kaînatê heye. Piraniya wan îtirafa vê yekê dikin yanî çiqasa ber xwe bide însan nikare vê nîzam û întizama heyî bê xwedî qebûl bike. Ew nabe yanî. Îcarê ev rîwayeta çara jî bi vî awayî tê te ew kirinê û nuqteyeke dawî jî li ser sekîne dibe yek jî Allahu alem belkî tewîla wê ev be ji bona ku însanê min dehşeta ew kê qiyametê nebînin dê ruhê mumina hinekî berî ruhê kafira bête qebzkirinê. Îjo ew menzereyê ku Xwedê Teala behs dike em ê bêjin dê çiya bibin. Kel-ihnil menfûş wek wan pembûyê ku te avêtine min çawa li hewa ew dibin dema tu wan dijinî ji ew ka ji dendikê wan çawa ku wisa hildiperin çiya ku dê wisa hilbiperin ji ciyê xwe û van menzerê hanê ji bo ku însanên mu'min bawermend nebînin Xwedê Teala wek rehmet beriya wê bi demekê ruhê wan bistîne. Mesela pênca divê di rîwayetê de heye ku şexsên axirzeman yê mîna Deccal dê dawa uluhiyetê bikin û dê ji xwe re bidin secdekirinê. Yanî Allahu alem divê tewîla wê ev e ku çawa ku yekî ku em ê bêjin komutanekî bedewî ku padîşah înkar bike, ew komutanê dîtir jî ye weka xwe bi dereca hakîmiyeta xwe çiqasî hukm li kişa deverê dikin, ew wê tesewura em ê bêjin ew kê bike, padîşahiyekê di şexsê wan de bike. Ji ber ku em ê bêjin padîşahê eslî înkar dike. Nexwe em ê bêjin ew şexsê ku dê wek bêje nûneriya mezhebê maddiyûna ew ê ku tebîetperesta bike dê bi dereca li gor dereca qaweta wan em ê bêjin wê yan jî a xwe wê wek rebîtiyekê di xwe de ji ber ku rebê kaînat rebê qawetê rebê ew kê înkar dike hemû qaweta ke em ê bêjin ku bi fermana wî bi rê ve diçe ew ordiyê ku wî godarê dikin û hakeza eskerê binê destê wî de wê wek em ê bêjin ew qaweta şexsê xwe em ê bêjin ferz bike û li gor wê jî wê bêjin rebekê ku arim Em ê bêjin a qisê însan hukm bikim, a qisa qeweta me heye. Wê qeweta hemû di nefsa xwe de bibîne û heta heykelan çêke û ji bo wan heykelên hanê jî em ê bêjin stûyê însanan li ber wan bide xwarkirinê û tê dibêjin saygî tirkî ku dibêjin dûr û şû stê xwe xwar bikin li ber wana û wiha kes destê xwe bi ser hev din û li hemberî wana bibin wekayê weziyeta ew kê bigirin rukûê bigirin. Îcarê evana wek hîn meselê dîtir jê me bêjin hene înşallah teala hûn muwefeq dibin ji xwe re bixwîn di şûa pênca de ye em ê bi wan mesele berdewam in. Wek me çend mîsal dan di vê derê de meselê dîtir jî êdî wek me got em hewaleyî xwendina we dikin di dawiya kitêba Şualar de ye Şua pênca fehmkirina vê sîstemê gelekî muhîm e ji bo muhafizekirina xwe û zarokê xwe û derûdora xwe ji şera wê û merev zanibe dema ku tu wê nas bikî ji merev li ku ye, tu çi temsîl dikî, ê hemberê te çi temsîl dike da ku merev karibe tevdîra xwe bigire, da ku merev nekeve xapik û dafikên em ê bêjin deccal û sefyanîzmê û mahiyeta fehm bike û taybet jî ku hezkirina wan nehêle rê nede ku têkeve dilê me, ê zarokê me, ê derdora me, mahiyeta wî çi dibe, bihayê wê çi dibe bila bibe, divê bête naskirin, yanî tu wî nas nekî tu nizanî tu bi xwe kî yî. Em ê bêjin tu peyrevê kê belkî bê ku hayê me re jê hebe me re peyreviya Deccal bike û hezkirina wî têxe dilê xwe bibe yek ji Ferdekî em ê bêjin ku jê re çepka dixwe bê ku hayê merev ji merev hebe. Loma ku muhîm e bête naskirinê ev ne hema wisa bi awayekî ji bo ku ji hinek şexsan re xebera bêjin yan na ji bo ev e eqîde mesela eqîdeyê yan tu zanibî ê hember te temsîlkariya çi dike Çi em bibêjin tewhîd çi ye, muwehîd divê li kê derê bin, însanê em ê bêjin ê ku ji rê derketî, delaleta vê esrê çi ye, ê ku nûnerên ehlê delaletê, kufrê, materyalîzmê vê esrê kî ne, ji bo mere xwe û em bibêjin ehlê xwe çawa ku Xwedê Teala dibêje ji agirê pêtiyê wê em ê bêjin ku şewata wê însan û kevir in mihafize bikin. Bi vî awayî ji van fikrên ku rêyên ku dibin cehenemê jî divê em xwe li vê dinyê mihafize bikin, ber xwe bidin ku di sirata rêya Xwedê Teala a rast de bisekinin. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun we selamun alel Murselin welhamdulillahî Rabbil Alemin.